Şer û pevçûn di navbera hêzên YPG'ê bi ser partiya PYD û çekdarên odeya opozisyonê Lebbeyk ya Uxtah li taxa Şêx Meqsûd ya bajarê Helebê ku piraniya neşteciyên wê Kurd bûn derketin. Çalakvanekî taxa Şêx Meqsûd li ya bajarê Helebê ji Arkê re ragihand ku îro piştî bidawîbûna moleta ku çekdarên odeya opozisyonê Lebbeyk ya Uxtah bi dawî hat şer û pevçûn di navbera wan û hêzên YPG'ê yê bi ser partiya PYD'ê ve derketin û heta niha ew şer berdewam dike. Wî çalakvanê ku nexwest navî were eşkerekirin her wiha ji Arkê re ragihand di encama wî şerî de kuştî û birîndar hene lê hîn hejmara wan ji ber dijwariya şer nehatiye zanîn. Wî çalakvanî her wiha ragihand ku gelek sivîl li taxa Şêx Meqsûd de hene û ji ber dijwariya şer nikarin ji tax derkevin. Beriya du rojan nakokî di navbera hêzên YPG'ê yê bi ser partiya PYD'ê û grûpên ser bi opozisyona Sûriyê de li taxa Şêx Meqsûd ya bajarê Helebê ku piraniya neşteciyên wê Kurd bûn derketin û wan çekdaran jî moleta 48 saetan dan YPG'ê yan jî ew ên taxa Şêx Meqsûd bixine devereke leşkerî. نظرا لعدم التزام اليبكي ببنود الاتفاق المبرم مع غرفة عمليات لبيك أختاه واستمرارهم بالإساءة إلى Di destpêka vê mehê de jî bi sedema ku hêzên YPG'ê bi ser partiya PYD'ê bi tometa ku êrîşî jinekî kirine her wiha binpêkirinan li dijî xelkê taxa Şêx Meqsûd dikin û xelk ji wan nerazî ne ji aliyê grûpên opozisyonê ve hatibûn tawanbarkirin û joreke bi navê Lebbeyk ya Uxtah ava kiribûn û moleta 48 saetan dabûn hêzên YPG'ê lê piştî wê yekê agirbestek hat ragihandin û her du aliyan li ser çareserkirina kêşeyên taxa Şêx Meqsûd û asayişê soz dabûn wan ku endamên xwe yê ku jina Ereb li Şêx Meqsûd girtine û eşkence kirine radestî Komîta Şer'î ya Odeya Opozisyona Ketîbên Navbûrî bike. Da ku lêkolînên bi amadebûna nûnerên YPK û aliyên şer'î bi wan re bên kirin li hev kiribûn. Her wiha li gorî daxuyaniya hevbeşiya wî wextî ku wê taxa Şêx Meqsûd wekû taxeke rizgarkirî ya Helebê bê destnîşankirin û tu cudahî di navbera wê û taxê din de nebe û ew tax nakeve di bin desthilata rêveberiya xweser ya ku PYD û hevalbendê wê li Rojavayê Kurdistanê ragihandî.